Kurdistaniyan, Komara Kurdistanê ne sembol e û ne jî bîrhatin e. Komara Kurdistanê erkek daniye ser milên me. Yan divêt em wê erkê cêbecê bikin yan jî divê ji bo hemîşe em ji nav biçin. Ew erke jî serxwebûna Kurdistanê û serxistina vîna netewa Kurd e li ser çar dewletên dagîrker û terorist yên Iraq, Îran, Sûriye û Tirkiye de. Bila cejna Komara Kurdistanê li hemû Kurdistaniyan pîroz be. Yên hêja. Navê min Veman Lîneva, ez ji bajarê Dihokê me. Gelek spas ji bo Diljîn û Yaqûb jî. Gelek spas ji bo Komîteya Amadekar ya Hevkar ku em karibûn îro li vê derê kom bibin ji bo şanaziya netewa Kurd ji bo Komara Kurdistana Serbixwe. Xweşgubiran ez ê peyamekê li ser Komara Kurdistana Serbixwe bêjim û bi taybet jî li ser pêşewayên nemir, pêşewayên netewa Kurd, Serokê Kurdistanê. Kurdistaniyên hêja, îro rojeke taybet e. Berî 75 salan di roja 22 Çileya 1946 an de li Mehabatê Pêşewa Qazî Mihemed yê nemir Komara Kurdistana Serbixwe ragihand. Îro em ji bo vejiyandina wê roja dîrokî li vê derê amade ne. Ez vê rojê bi bîr nahînim. Bîranîn ji bo miriyan e. Serok dimirin, partî belav dibin, lê Komara Kurdistan û hizra serxwebûnê heta yek Kurdek jî bimîne ew dê bijî û heta Kurdistana serbixwe û yekbûy ya gewre ava bikin divêt em yek lezekê jî ranewestin, em dê xebat û têkoşîneke bê sînor bikin. Ji ber vê bi giyanekî raperîn, bi dileke coş, bi evîn û baweriyeke mezin Komara Kurdistana Serbixwe li hemî Kurd û Kurdistaniyên dilsoz û xwedî xîret pîroz dikim. Kurdistaniyan, her mirov ji bo azadî, her netewe jî ji bo serxwebûna xwe hatiye afirandin. 216 dewletên ser rûyê dinyayê vê hizra me piştrast dike. Em dê niha bi hemî hest û hizrên xwe ve lê binêrin Komara Kurdistana Serbixwe çi bû çi nebû. Di şerê dinyayê yê duyemîn de li Urmiye, Seqiz, Serdeşt, Xoy, Mihabad û hin bajarên din yên rojhilatê welat ciwan û rewşenbîrên Kurd di nav hewldaneke bizaveke neteweyî de bûn. Bi komkujiya li Bakur, şikandina tevgera Şêx Mehmûdê Berzincî û Simkoyê Şikakî di Kurdistanê de bêdengî û bêhêvîtî dest pê kir. Ev yek ser ciwanên şoreşger û rewşenbîrên rojhilatê welat bandoreke derûniya neteweyî çêkiribû. Lê di heman deman de bagera şoreşa karkeran û miletên bindest jî hemî dinya girtibû bin bandora xwe. Li rojhilatê welatê me jî ciwanên şoreşger û rewşenbîr ji vê bagerê bi bandor dibûn û doza çarenûsiya miletê xwe dimeşandin. Dest bi xebatên neteweyî kirin. Di nav xebatekî şeş mehî de 100 endam kom kirin. Navê vê bizava xwe jî danîn Komela Jiyanewey Kurdistan. Bi rastî jî bizavekê vejîna netewey ya Kurd bû. Bi tevlîbûna Pêşewa Qazî Mihemed jî ev tevgera neteweyî di asta herî jor de xwe gîhan bizava serxwebûnê. Kurdistaniyên hêja, girîngiya Komara Kurdistana Serbixwe demekê dirêj bi zanebûn hate ji bîr kirin. Ji ber vê yekê ez wisa bawer dikim ku divê em Komara Kurdistanê ji nû ve û bi rastiya wê ve baş pênase bikin. Niha em binêrin girîngî û nirxên bingehîn yên Komara Kurdistanê çi ne? Xala yekem, peywendiya serxwebûn û dilşadiya mirovên Kurd. Pêşengên Komarê bawerî dikirin ku armanca siyaseta neteweyî divêt avakirina dilşadiya mirovên Kurd be. Ev dilşadiye jî. Tenê bi serxwebûnê ve dihête bidestxistin. Doza serxwebûnê ji bo parastina rewiş û dilşadiya neteweya Kurd e. Kurdistaniyên hêja, neteweyek serbixwe nifşên dilşad ava dike, pêşeroja wan plan dike. Ew nifş dikare tenê di planên dewleta xwe ya serbixwe de jiyaneke dilşad bijî. Belê dagîrker nifşên kole ava dike, di pêşerojê de jî ji bo tunekirina wan pîlanan çêdike. Wate, serxwebûn, evîn û jiyan e. Dagîrkerî jî bêevînî û komkujî ye. Bê dewleteke serbixwe Kurd nikarin rewişteke neteweyî û dilşadiyê bijîn. Wek Pêşewayê Nemir jî dibêje, bi tenê mirovên azad û neteweyên xwedî dewlet dikarin yek û du û welatê xwe hez bikin, dilşad bibin. Xala duyem, Komara Kurdistan ala xwe ya neteweyî hilbijart û wek ala rengîn bi nav kir. Ya herî girîng jî wek ala muqedesa Kurdistan, ala pîroza Kurdistan pênase kir. Di heman demê de zimanê kurdî wek zimanê neteweyî û fermî hat bi destûrkirin. Ev her du biryarên neteweyî wisa giring û bi nirx in, em dikarin bi zelalî bibînin di hizra pêşewayê nemir de ne tenê Komara Kurdistan ya li Mihabad belê li ser hemî axên Kurdistanê de dewleteke serbixwe û yekbûyî heye. Xala sêyem, Komara Kurdistan parastina axa dewleta xwe ser du bingehan çêkiriye. Ya yekem, perwerdeya leşkerî ya nîştîmanî ji bo parastina hemî axên Kurdistanê. Peyva Pêşmerge encama vê bîrdoziya neteweyî ye. Ji bo parastina nîştîmanê xwe li pêş amadeyiya mirinê kirin. Pêşmerge ev e. Bingeha duyem jî perwerdeya ji bo parastin û jiyandina serweriya Kurdistan bi rêbaza leşkeriya zanist, teknîk û nûdemî. Ji bo vê yekê di destpêkê de 100 xwendkarên bijarde bo Sovyetê hatine şandin ku di her beşên artêşê de perwerdekirina pisporan pêk bînin. Ev yek nîşan dide ku armanca Pêşewayê Nemir sazkirina artêşeke bihêz ya komarê ye. Pêşewa dizanîbû dewleteke serbixwe tenê bi sazkirina artêşa neteweyî dihête parastin, ne bi hêzên leşkerî yên ji bo berjewendiya partiyan û şerê navxweyî û şerê birakujî. Di komarê de yekem care du hêzên Kurd yên du beşên welat Başûr û Rojhilat bûne yek. Wate, Komara Kurdistan sînorên dagirkeran nas nekiriye û bîrdoziya xwe ya dewletî li ser hilweşandina bîrdozî û sînorên dewletên dagirker ava kiriye. Ne wek hin serok û rêkxistinên îro ku ew xwe bi sînor û navên dewletên dagirker pênase dikin û tev digerin. Xala çarem di Komara Kurdistanê de di nav 11 mehan de sîstema mafnasî û dadweriyê wisa xweş hatî avakirin. Her jin qasî mêr xwedî maf bûye. Bo mînak, di komarê de dezgeha herî mezin ya bi navê Komala Jinên Kurdistan bi pêşengiya Mîna Qazî hatiye damezrandin. Ev dezgeh di nav jinên Kurd de bi rastî fonksiyonel bûye. Di nav 11 mehên komarê de yek keçek bê perwerde nemaye, yek keçek bê dilê xwe nehatiye zewicandin. Bi hewldanên Pêşewayê Nemir di komarê de keç û jin tevlî bizavên perwerdeyî, hunerî, siyasî û civakî bûne. Xala pêncem, Pêşewayê Nemir nirxeke mezin dida çand, huner û rewşenbîrên Kurd. Destpêkirina komarê bi şanoya Dayikî Nîştîman vê gotina me piştrast dike. Her wisa di warê ziman, dîrok, destan û wêjeya Kurd de xebatin pir mezin hatine kirin. Bo mînak destana Kawayê Asinger. Xala şeşem, li aliyê din jî sîstemeke rêkûpêk dijgendelî û nemafdarî hatiye avakirin. Sizayê mirinê nehatiye bikaranîn, li çi kesek zordarî nehatiye kirin. Di komarê de tenê kesek ji egera ji egera tecawizkariyê hatiye sêdarekirin. Belê Kurdistaniyan, Pêşewayê Nemir di dinyayê de tenê serokkomarek e ku bê mûçe xizmet kiriye. Wezîrên Ferweriya Komarê jî bi 65 dolar mûçe jiyana xwe borandine. Di dîroka mirovayetiyê de di rêvebirina komar û xizmeta gel de mînakeke wisa paqij tune ye. Ez vê helwesta pîroz ya komarê ji bo wan kesan radigihînim ku ew bi defteran dolar mûçe werdigirin û qet tiştek jî nakin. Em niha pirsyarekê giring bikin. Çima hin serok û partî, rewşenbîr û siyasetvanên Kurd nirxên giranbuha yên Komara Kurdistanê nizanin? Komara Kurdistanê bi alîkariya Sovyetê çênebû, belê ew encama bizava serxwebûn û rêbaza dilsozane ya Pêşewayê Nemir bû. Ev rastî çima heta niha nehatiye gotin? Çima ev rêbazên dilsozane yên Pêşewayê Nemir heta niha nehatîne pêkanîn? Heta serdema Komara Kurdistan armanca hemî bizavên Kurd dewleta serbixwe bû. Pêşewayê Nemir ev armanc pêk anî. Çawa dibe piştî 75 salan hizra dewleta serbixwe di nav hin serok, rêkxistin û rewşenbîrên Kurd de ewqas lawaz dibe? Çend rêkxistin, çend serok, çend rewşenbîr hizra dewleta serbixwe kirine xala yekem ya xebat û jiyana xwe. Ji warê nirxdarî, etîk û rewiş de dijayetiya dewleta serbixwe hizrekê faşil û kemîne ye, pîlana dagîrkeran e, xiyaneta li dij netewa Kurd e. Ji ber ku serbixwebûn bi xwe maf û jiyaneke etîk û bi rewişt e. Erê gelo di dinyayê de bîrdozî, felsefe, dîn û sîstemek heye ji miletê xwe re dewleteke neteweyî û serbixwe hêja nebîne? Kîjan exlaq û nirxa mirovayetî dewleta neteweyî ji miletekî bindest re xirab û wek egera pirsgirêkan dibîne? Gelê Kurdistaniyan egera pirsgirêkan dewletên dagîrker xwe nin. Her wisa yên vê bîrsaziya sexte li ser hinceta modernîteya kapîtalîst ava dikin. Bi zanabûn bi mafê miletê me re dilîzin. Ji ber ku peywendiya mafê dewleta serbixwe ya miletê bindest bi mijara modernîteya kapîtalîst tune ye. Ev yek demagojiyeke bi bîrdoziya dagîrkeran e ku bi destê hin Kurdan dij miletê me dihête bikaranîn. Gelek seyr e. Hin hêz û rêkxistinên me ne ji bo Kurdistana serbixwe belê dij vê armanca pîroz yekîtî ava dikin. Di rapirsiya serxwebûnê de netewa Kurd bi coşeke mezin 93% gotin belê ji bo serxwebûnê. Dîsa gelek seyr e. Li gel vê yekê jî hin siyasetvan, rewşenbîr û rêkxistinan dij serxwebûnê derketin. Gelê Kurdistaniyan mînakekê wisa xirab di dinyayê de tune ye. Neteweyek serxwebûnê dixwaze belê sinifa siyasetê naxwaze. Pirsyar ev ye, serkirde û siyasetvan bi daxwazên netewa Kurd yan jî bi projeyên dagîrkeran tevdigerin. Ji xwe zelal e, ev e daxwaza netewa Kurd nîne. Hin serkirde, rêkxistin û rewşenbîr dibêjin, serxwebûn mafê me ye, belê nabêjin kengî û çawa. Ev hincet tenê ji bo razîkirina miletê Kurd dikin. Ev yek derew, xapandin û xweperestî ye. Yên serxwebûnê wek xewn û xeyala şairan jî dibînin, di warê etîk û rewiştê de qasî dijber û xiyanetkaran tawanbar in. 216 dewletên serbixwe çima xewn û xeyala şairên wan miletan nabe? Çima tenê dewleta Kurdistana me xewn û xeyal be? Her wisa yên prosesa serbixwe Kurdistanê diparêzin û wek xala yekem ya siyaseta xwe radigihînin jî mixabin di kiryarên wan de ev armanca pîroz diyar nabe. Bo mînak ev sê sal in ji ser rapirsiya serxwebûnê derbas bûye. Hîna jî artêşa neteweyî ya Kurd ava nekirine. Eger artêşa neteweyî ya Kurdistanê hebaye, xiyaneta 16 Oktoberê jî bi ser nediket. Pêşewayê Nemir di nav 11 mehan de artêşa neteweyî ya Komarê ava kiribû û dij dagîrkerên Îran serkeftinên mezin bi dest xistibûn. Gelê Kurdistaniyan. Eger serok û rewşenbîrên Kurd hinek pend ji rêbaza Pêşewayê Nemir wergirtibane, ewan de xiyanet û gendelî jiyana Kurd tarûmar nedikir. Eger rêbaza Pêşewa hatiba pêkanîn, Rojava û Başûrê Kurdistan yekêtî û serxwebûna xwe pêk anîbûn. Li Bakurê Kurdistan jî ev binkeftin û wêranbûn nedihatin jiyandin. Li Rojhilatê Kurdistan jî ew qas hêz wenda nedibû. Divêt em ji bîr nekin, derfetên îro yên neteweyî û navnetewî ji berî 75 salan dehan car baştir in. Lê binêrin ji egera bê dewletbûnê tenê di van salên dawî de çend Kurd bi hêrişên dagirkeran hatin kuştin, çend jinên Kurd hatin tecawizkirin, çend bajar û navçeyên me hatin xirabekirin û dagirkirin. Hinekî van karesatên ser miletê me hizir bikin, ey serok û rêkxistinan, ey rewşenbîr, ey nivîskar, ey hunermend. Eger hîna jî ji me re zimanê toleransê vedibêjin, eger hîna jî bi hincetên bê serûber dijayetiya serxwebûna Kurdistanê bikin, bawer bikin berî her kesî zarokên we dê lenet li we bikin û tifê gorên we bikin. Îro roja hincetan, derewan û xweparastinan nîne. Em di van mercên dinyayê de divê bi hemî hêza xwe ve bixebitin û bibin dewlet. Tenê dewleta Kurdistan dikare pêşî li komkujî û malwêraniyan bigire. Ji bo ku em bibin dewlet, pêşmerge û şervanên me bi qehremanî her erka xwe pêk dihînin. Em çiqas bi dilsozî û bi rêbazeke rast xebatên xwe bikin, netewa Kurd jî ewqas nêzîkî çarenûsa xwe bibe. Di her defte, derfet û bê derfetiyan de divê em çi caran dest ji van erkên pîroz bernedin. Erkên me çi ne? Ala Kurdistan pîroztirîn nîşana me ye. Her milet bi nîşaneke wiha dewleta xwe ava kir. Em jî bi ala rengîn a pîroz bigihin dewleta xwe. Ala rengîn a xwe wek namûs, şeref û nirxa herî mezin biparêzin û di siya her perîna wê de bibin yek. Xala duyem, wek bizavekî evrayî û bagireke kurdperestiyê zimanê kurd û bi hemî zaravayên xwe ve têxin nava jiyanê. Bila zimanê kurd bibe alayê asîmanê 60 milyon kurdên welat û li hemî dinyayê. Xala sêyem, heya rayedar û berpirsiyan rêkxistinan ji paytextên dagirkeran dûr nekevin û heta Hewlêr, Efrîn, Amed, Mihabad û Kurdistana Sor ji xwe re nekin navenda raman û biryara Kurd, ew dê bibin egerên karesata netewa Kurd. Îro Hewlêr, Swîngê jî bajarekî din yê Kurdistanê rabe piya û bêje ez Kurdistana serbixwe dixwazim û em dê li wê derê amade bin. Xala çarem, ji bo avabûna dewleta serbixwe mercên neteweyî û navneteweyî divê baş werin helseng girtin. Di rêxistinên desthilatdar de pere, hêz û zanyarî heye. Lê eger ew derfet bi hizreke neteweyî û rêbazeke dilsozane nehêtin bikaranîn, hêzên me dê bibin amûrên projeyên dagîrkeran. Encam jî bi tenê xiyanet û binkeftin be. Gelê Kurdistaniyan, em dawîbêja Pêşewayê Nemir dixwazin bihînin bîra serkirde û rewşenbîran. Bila pen jî werbigirin. Eger negirin ew dê wenda bikin. Pêşewa wiha dibêje, Çi tiştê gelê Kurd ji gelên ser rûyê erdê kêmtir nîne. Bêguman hûn bi xweş mirovî, egîdî û hêjatiya xwe ve ji gelên rizgarbûyî pêştir in jî. Ji dijminan bawer nekin, bi taybet jî ji farisan, ji ber ku ew bi çend awayî dijminên we ne. Dijminên netewe, niştîman û baweriyên we ne. Eger kesên ji we dikare karên xwe bi dilsozî pêk bînin, alîkarî bikin. Bi çavnebarî û zikreşî li dij wan dernekevin û Xwedê neke dij wan nebin sîxorên dagîrkeran. Hûn dest ji xebat, hewl û têkoşînê bernedin ji bo ku mîna gelên din ji bin destê dijminan rizgar bibin. Malê dinyayê ne tiştek e, eger welatê we hebe, serbestiya we hebe, wê demê her tiştê we jî heye. Hem mal, hem mewdan, hem dewlet, hem rûmet û hem jî niştîmanê we dê hebin. Belê Kurdistaniyên dilsoz. Pêşewa bingeha Yekêtiya Netewiyata Kurdistan ava kiribû. Sînorên dagirkeran nas nekiribû. Em jî bi rêbaza Pêşewa heta Kurdistana serbixwe û yekbûyî ava nekin ji min û ji her Kurdek bi romet re ev jiyan heram be. Bijî Komara Kurdistan ya Mihabatê, bijî Kurdistana serbixwe û yekbûyî, bimire dagirkerî û xiyanet. Gelek gelek spas.